با آرمانجا به داویکردنا شرێنا xwayîlî Sûriyayê. Bi vexwendin ji Tirkiye û Rûsyayê wê beşeke ji komên çekdar yên Sûriyayê û rejîma Sûrî di civîna Asîtana li Kazaxistanê li hev dû kom bibin. Wê di 23 vê mehê de civîn li dar bikeve, bêgo beşek ji Kurdan werin vexwendin. Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD dibêje got bê pêşdarbûna nûnerên Meclisa Sûriyaya Demokratîk Mesedê û Hêza Sûriyaya Demokratîk Qesedê wê civîn bê encam bin. Hevserokê Partiya PYD Birêz Salih Mislim vê yekê ji bo dengê Amerîka tekez dike. Em taxmin dikin çi kedê ku bi rastî nûnerên vê pêkhatiyên yan Meclisê Sûriya Demokratîk yan jî Xweseriya Demokratîk hetanê hêzên Sûriya Demokratîk ku nav vê tinebin tiştekî bi ser keve tinane berê jî memînakî wê dîn. Hêza Sûriyaya Demokratîk Qesedê û nûnerê wê niyê siyasî Mesedê gobêtirî 30% ji xaka Sûriyayê dibin kontrola wê de ye. Hat tekezkirin got nehatine vexwendin. Berdevkê Qesedê Birêz Telal Silo ji bo dengê Amerîka dibêje got Tirkî sedema nevexwendina wan e. Her biryarek ji vê kongre derkeve bi piştrastiyê em napejirînin û pêgiriyê pênakin û bi yekcarî girêdayî bi cih anîna tu biryareka vê kongre nînin. Li aliyê din pêşdarbûna Encumana Niştimanî Kurdî li Sûriyayê enekese hat tekezkirin. Birêz Mihsin Tahir şandeya encûmenê di civîna Asîtana de ji bo dengê Amerîka eşkere kir. Endamê encûmenê êgo bejdar bin li kongir Abdulhekîm Beşar, İbrahim Biro û Müsteşarê Qanûnî Derwîş Mîrkan. Tevî keda şervanên Kurdan di şerê li dijî terorê li Sûriyayê lê careke din Kurdên Sûrî di civînên derbarê Sûrî de têne dûrxistin û ev yek li rastî nerazîbûna kolana Kurdî li Sûrî tê. Zana Umer dengê Amerîka hesekê